Ez ê herim, tu jî were. War wêran e li benda me ye. Ji şikestekan fûrîne sur û ji qelîştekan derbûne êş. Êdî nayê zeftê. Ew jî nabin bê star. Ez ê herim, tu jî were. Bireşînin tovê dara biyê, av bidin bi kilê çavan, bike stûn ji warê bêdeng re û hêlîna kewa gozel. Ez ê herim, tu jî were. Em ê vedin birk û cihokan, xetimîn bi kef û kevzê. Xwedî bikin beybûn û nêrgizan, ava bikin gulîstan welatê gulan. Bêpar nebin ji çirîskên rojê, ew jî bo me hiltê her dem û dewran. Demxweş temaşevanên hêja bi mijarek nû, bi bernameyek nû ya Teşîya Wêjeyê em pêşberî we ne. Îro mêvana me Zînet Dînçer e helbestan dinivîse, ka gelo çîroka wê ya nivîsandina helbestê çawa bi dest pê kiriye û bi çi aheng û hestê dinivîse îro mijara me ev e. Tu bi xêr hat.